Hunermend Miço Kendeş li Almanya li bajarê Essenê konserteke gelekî baş pêşkêş kir. Di konserê de hejmareke zêde ya xelkê jî beşdar bû ne tenê ji Almanya ji gelek welatên din jî çûne konsertê. Miço Kendeş ji Rûdawê re got, wan pêşbînî nedikir ku ewqas kes werin konsertê û eger cih hebûya dibê wî dixwest konserteke din ji bo wan kesan pêşkêş bike ku cih nedîtibû. Miço Kendeş hunermendekî navdarê Kobanê ye, li Swîsera dimîne, hiqûq xwendiye bi xwe li Helebê. Kameramanê Rûdawê Cengo Şerîf ev dîmenên konsertê ji me re şand. Helbet ew qas milet bû. Me got belkî yanî wê wê sala tijî bibe pir xweş be bes xelk pir hatibûn û dilê me germ kirin û tiştekî bi rastî xweş bû. Em pir kêfxweş in bi hatina xelkê û me em hêvîdar in ku me jî ji wan re tiştekî xweşik pêşkêş kiribe û pir kes jî nikanbû derbas bana. Em lêbûrinê ji wan dixwazin û eger siba bi rastî sale heba mejal heba me konserek ji wan re çêbikira. Yeqîn bike me ji wan re bigotin siba were me konserek ji wan re çêbikin. Ê konser bi serkeftî cumhur milet xelkê ku hatî yanî cî xwe dabûn rûniştî bûn tiştek çi tu tu qeza çênebû tiştek çênebû û me ez dibêjim belkî konsereke me konsereke xweşik ji milet re pêşkêş.